Careke din hêzên ewlekariya hundirîn du çeteyê ku destê wan di kiryarên wekî dizî û êrîşên terorî yên têkildarî DAIŞ'ê re hebûn, girtin. Hêzên ewlekariyê mikurhatinên wan belav kirin û ew li xwe mikur tên ku wan gelek caran êrîşî nuqteyên Qesedê û hêzên ewlekariya hundir ên li Dêra Zorê kirine. Ez û Seed di şelandinê de kar dikirin. Me sê motorsiklêt şelandin. Ji dervê şelandina ku me dikir, heger me li gel wan telefon an pere bidîta me desteser dikir. Dema me li Cezîrê motorsiklêt didizî, me ew dibirin Eşara û Meyadîn difirotin. Di sala 2024 an de dema min karê şelandina motorsiklêta dikir, Min Muthenna Mecîd El Casim dît. Wî karê tevkariya bi şaneya DAIŞ'ê re bi min re parve kir. Min jî li ser erê kir, da ku em êrîşî nuqteyên Hêzên Sûriya Demokratîk bikin li beramberî pereyan. Di rêya birayê xwe Muthenna ez tevlî şaneya DAIŞ'ê bûm. Me operasyon li dijî nuqteyên Hêzên Sûriya Demokratîk dikirin. Ez beşdarî pênc operasyonan bûm. A yekê berî hilweşîna rejîma Be'es bû. Operasyona yekê ez û birayê xwe Muthenna, Mehmûd Şlaş, Ehmed El Salih û Munîr El Salih êrîşî Til Etwa kir. Hatin gel min li Meyadîn bi xwe re çeka RBC û BKS anîbûn. Piştre em bi meşê ber bi navçeya Til Etwa di saet yazdan ve birê ketin. Operasyon derdor nîv saetê dewam kir. Paşê em vekişiyan.